Av jiyan e û dera av lê heyî jiyan lê ye. Ber wê yekê hemû şaristanî, avayî di ber çemê avê de bûne û pêş ketine. Dêrik, berê bi çemê xwe, kaniyê xwe, buxçeyê xwe navdar bû. Ta niha jî 23 bîrê avê li Dêrikê hene, lê 11 bîr tenê têne bikaranîn. Hinde daxwaz ji dezgehê peywendîdar tê kirin lê bê sewde ye. Av nîne. Av tê xwarê, em bêjin wa ji me re sikirê xwarê bigirin bila av werê cem we. Her roj şikilekî em diçine xedemata, em bêjine wa, bêjin erê erê û av av nayê. Yanî me îro em nema diçin wir jî. Çiku em diçin ti feyde tê de nîne. Bi Xwedê kurê min ev zêdeyî heyv û nîve av nehatiye heramê. Xwedê we kilim tem pê bîdoniga, pê misîna, pê galoniga wila hêm avê ji va hara kişînî. Em hema li mala xwe de nalatê vê rojê remezanê jî. Xwedê we kilim te bi heta zargimê bika misîn hilgirî jî em jî zû gaj nêv ciha re bihêjin nimêj em bêjin rab. Rab were avê bikişîn. Pirsgirêka avê gelek cara bi eletrîkê ve tê girêdan. Lê her bîrekî li Dêrikê matorekê dana eletrîkê di kêleka wî de ye. Ji bo wadeya avê gelek mintîqê me yê Dêrikê, bajarê me yê Dêrikê gelek dera av nîne û dera av lê heyî jî derin derin mueyên e. Hene derin hene mesela nivzin ma nivzin. Gelek harê me yê Dêrikê av nîne û deqa av hebê jî kehrebe nîne. Ew kehrebe nikarê wî meldî geleka ji xwe Molet kirîne ji bo avê hildin banî. Xwedê av nayê heta saet sê şêv di do cana sê ji kote tê. Em dîna matbûa heta ser cehdê nîzîko cehdê. Nîgo av tê. Em êvar hişa heta saet sê. Av ji bin ne roj nîn. Ji bin ne em nawînin roj avê. Bûna naskirina sedema nebûna avê û qeyrana wê me peywendî bi rêveberiya avê li Dêrikê kir lê her yekî digo ez ne cihê biryarê me û biryar maye winda. Li vê dê bi xwedê pişkî yanî ewa dî çêdibe meselen ew xwe hingê av nîne li vê dê pîrek qirqirê û îz'acê wa ji me re çêdike. Yanî vê zistanê borî no berf hat av yanî kehreb qut bî û av ji ser milet hemî qut bî. Li vê dê me rabî muwelid deyna me şixuland. Me mazota zarokê xwe Ya em bişewitîne ji wara me rabî muwelid şixuland me av da cîrana û me heta me ew ewê wa şahnê wa jî dagirt. Me rabî telebe li alîkî kir me got exî mazotê bi ku bi heqê xwe bidine me heta ev alîkarî me re nekir mazot jî nedan. Xwedê ey Etla bîra vî camêrê re çêbibe Ez nikarim pez xwe kim, ez ê pezê xwe firoşim. Ma ez ê çi kim? Berî ev şixulê hey bû nî bê, nuqta avê jî tu bêjî hêsirê çave jî ji henîtiyê me hatine xwarê nehatiye xwarê.